Nasim mir ji pola, nema dibim ez kole, diçim şerên gola, berî her tiştî. Her tiştî kurdim. Her tiştî, her tiştî, her tiştî, her tiştî, her tiştî, her tiştî, her tiştî. Ger nasim min ji pola. Berê her tiştî Kurd im, ev li ser rûpereka Facebookê ya Zerdeştiyeka Kurd, navê wê Hêlan Çiya ya jî em dikarin bêjin Hêlîna Çiya. Îca ew strana ku dest pê dike wekî gotî Kurd e. Berê her tiştî Kurd im, helbet Kurda di wekî gotî di rewşên nakok dîtine di jiyana xwe de bi hezarê sala. Em hez dikin ser vê mijarê rawestin. Helbet zerdeştiyeka kurd, kurdeka zerdeştî bêguman berî her tiştî kurd im. Eva encama xebata hezarê sala û ne heta ku ev bîr û bawerî bi me kurdan re di mejiyê me de ciyê xwe girtî derkiriye. Çimkî eva hezar saleke, 1400 sal in piştî her tiştî em kurd in. Yani çiqasê bîr û bawerî hatine ji mislimantî de bigire ji dema mislimantî de Kurd xwe tim piştî her tiştî xwe Kurd didîtin. Îcar ka gelo pirs ew e, heta roja îro ev pirse sax e. Berî her tiştî Kurd im an piştî her tiştî Kurd im. Me tiştê ku me dîtî piştî her tiştî Kurd im. Ev dîroka ku me nas kiriye ji ber wê jî gêncên me yên ku niha derketînî wekî gotî siyaseta dinyayê jî hatiye guhartin, rewşa Kurdistanê jî hatiye guhartin. Hêde ew rêç, ew şopa ku Berî her tiştî Kurd im, tê meydanê rêya xwe diqelêşe û tê va keçika min va delal hêlan çiya wekî gotî xwe zerdeştî dibîne Kurdek e. Nav ewê de di di rojperestî û asîmanperestiyê de aliyê Farisa gotina zerdeştî hatiye berakirin, aliyê Kurda gotina Êzdî hatiye berakirin. Her du hevwate ne. Her du jî çîrok Xwedawend ronahî ye, çi roj e çi ezman e. Lê piştî ku wekî gotî ê ku text û tacê me şikandin û cihê me girtinî, hêdê Zerdeştî ketine geliyekî, Êzdî ketine geliyekî, Kurdê Misliman ketine geliyekî û çîrok wekî gotî ew ferhenga ronahiyê a rojê herimandine berdane. Îcar niha tu wî topa hev kirî ne hêsan e. Lê tiştê ku em digihênê di warî siyasî de wekî gotî Kurdê me piştî her tiştî Kurd bûn. Îcar niha ew bîr û bawerê bi wan re çêbûye, berî her tiştî Kurd in niha. Berî her tiştî xwe Kurd dibînin, wekî gotî xwe Zerdeştî dibînin, vedigerine makê, dîroka resen, îcar xwe pêşin wê dibînin heta ku hêdê bawerî li cem wan çêbe, zanibin Kurd azad dibin, Kurdistan tê ji bilî vê ê dinê tim xwepandine. Piştî her tiştî Kurd in, 1400 sal in, bisilmana ji Tirk bin, Ereb bin ê dibin. Yo Faris bin, yo filan bin, kî be, çi mislimanê ku hebûne, Kurd wek milet qebûl nekirine. Wek birayê xwe yê misliman qebûl nekirine. Yani Kurd misliman bûne 1400 sal de, dişî qebûl nekirine. Di dîroka mislimantiyê de, di dîroka mislimantiyê de kesekî wekî Selaheddîn wê neyê. Wê neyê jî û nehatiye jî. Çiqas têne zana hene dibêjin tiştê ku Salah kirî Mihemed xwe nekiriye. Û ji tevî wê jî Kurd wekî gotî sêwiyê misilmanan e. Tevî wê jî Kurd sêwiyê misilmanan e. Çima? Çimkî me tim ji bo wan kar kiriye, ji bo wan xebat kiriye, der kiriye. Ji bo berî her tiştî îşte wê çaxê piştî her tiştî xwe Kurd didîtin. Yanî Kurdîtî datîne aîleyekî. Ev dema ew ê. Dema komûnîzmê jî eynî tişt bû. Yani dîsa piştî her tiştî Kurd komünîst jî digotin em ê dinyayê gişkê rizgar bikin paşê em ê heqê Kurda pêdinê. Û ca em bizanin ku ew ê ku ji bo komünîzmê kar kirinî yani Kurd rolekî wanî pir mezin di komünîzmê de hebû. Eger li Sûriyê be, eger li Iraqê be. Yani her çar sekreterê giştî yê Dagîrkerên Kurdistanê ew bûne, Kurd bûne ê Partiya Komünîst. Ji van em dibînin ku li alî komünîst jî yanî çiqasî bîr û bawerî hatibin tim Kurda Kurd hatine xapandin. Piştî her tiştî Kurd in. Ne ku berî her tiştî Kurd in. Bedbextî helbet, bedbextiya ku mezin e û ho serê Kurda hatiye. Di xweşbextane ne ku Kurdê me vedigerin dîroka xwe resen, ji ber wî jî dibêjin berî her tiştî Kurd im. Ji berî her tiştî Kurd im helbet ev ê di biya yasa, biya qanûn, biya ew di mejiyê Kurda de. Gelo çima wekî gotî Kurd hatine xapandin di ew mirovan de yanî tu ji lala re, ji kora re, ji kera re tu kar bikî lol lal wê çi fehm bikin? Ker wê çi fehm bikin, kor wê çi fehm bikin? Tiştekî fehm nakin yanî ew xebata ku Kurdan ji bo misilmantiyê kirî ya ji bo komûnîstê kirî ya ji bo ê dinê jî bikin bêguman bi kêrî tiştekî na çike ew ê ku tu jê re kar dikî ker in, lal in, Gorin îca di amraza di hebûna mirovan de çav wataka xwe felsefî heye, ziman wataka xwe heye yanî erkeke xwe standiye û guh jî erkeke xwe standiye. Me ji we re nîşan dan çawa paşaya Ariya ên Zerdeştiya yanî ên rojperesta çawa guhar xistine guhê xwe paşa ne guhar xistine guhê xwe li cem me kurd dibêjin wa gotinê ku ez ji te re dibêjim bike guhar û bi guhê xwe vexîne. Yanî ji bîr nekî ji her ziman nîşana tiştekî ye, guh nîşana tiştekî ye, çav, çeşm jî nîşana tiştekî ne di ferhenga me de. Îca em ji we re çêrî bikinê ji bo çînkî me ji bo lalo, kerro û koro me kar kiriye. Îca bi av av çûye, av av çûye. Îca çima çav? Çav çeşm e, çav îca dibên çawîş, gotina çawîşê derketiye çaw, çawîş. Çawîş yanî kesê ku bi te re girê girêkê çêke ya tu pê re girêkê çêkî. Îca çav nîşana wê yekê ku di hebûnê de gereke her tiştekî eynê xwe hebe. Eyn yanî çav, eynê xwe hebe, çeşmê xwe hebe, yanî çawîşê xwe hebe, maxe ye, wekîl e, sefîr e, Yanê wezîr e, gizîr e, her tiştekî di awa xwe de, di devera xwe de, di ciyê xwe de gereke eynê xwe hebe. Ji çîroka çav ev e. Yani felsefa çav û çeşm ev e ger hebûn girêk e, gereke wî girêkê biparêzî. Mêr û jin girêk in, pozîtîv nêgetîv girêk in. Yani yani pozîtîv nêgetîv bi hev ve nekin girêk kerebe çênabe. Îca ev wezîfe erka çeşm e wekî gotî di ferhenga me de O çav e ku her tiştekî gerek eynê xwe hebe. Yanî eyn gava te got eyn û çaxê dibe diwana perestî û çaxê tersî bislimanayî bisliman bisliman yekta perestî ye. Ya dinê me got guh nîşana ku tiştek ti tişta bîr nekî yanî dîroka xwe bîr nekî, dostê xwe bîr nekî, hevalê xwe bîr nekî, her tiştê ku di jiyana te de, dîroka te de, di ferhenga te de çênabe ewa giştek berik bûn, avahî ne û hatine ser hev de. Nabe tu bîr bikî. Îca guh jî ji ber wê nîşana wê yekê ne tu tu guhar ji wê derketine tu naba tişta bîr bikî îca guh bîra te de bimîne filan tişt dostê te biye filan tişt filan kes dijminê te biye filan tişt hopiye dîrokhanekî biye îca çê nabe tu wiha wekî gotî tişta di pişt guhê xwe re bavê gereke her bixî hundir guhê xwe bibe bîr bibe bîr bibe bîranîn yanî di mejiyê mirova de. Ca helbet ewa ker in. Ker tiştê wan nizanin me ê ku rojî çêrî kirî, ke rojî çêrî kirî min herine ê lala. Ê lala ê ku ziman tune nî. Tersî ziman tunebûnê hişmendiye, aqilmendiye, felsefeyê ye. Îca ziman, ziman jî nîşana wê yekê ye. Ji ber wê ziman û ezman yanî ezman hem ziman dide hem ezman dide yanî asîman dide. Çimkî aqil ji ronahiyê hatiye. Ezman Li ser serê me re timî rûnak e. Îca gava te got hişmendî ew hiş gotina hişmendî ew îsmendî ye yanê torî rûnahî parêzî rûnahî parêzî îca di zimanê Yunanî de jî dibê logos paşê terceme erebî bî el loga îca ew logos lojîk e lojîk ji ka hatiye ji lûks hatiye di kurdiya me de dibê rexş lûks Zimanê me yê Ewropî û rexş bi zimanê me yê zimanê orî, zimanê kurd orî yanê rexş him moto her gotina gereke du wata tê de hebin tersê hev di ronahî û torî. Îca gotina rexş reş jê derketiye, gotina rexş rewşen jê derketiye, roj jê derketiye. Îca hişê me gava te got hişmendî ji ronahiyê tê. Îca ew ê lal wekî gotî tu ji bo lalo kar bikî bê fêdeyê divê tu ji hineko. Hineko ku hişmend bin, zanibin wekî te berkên jiyanê bi topa hev kin, koma hev kin, avahiyekê jî çê bikin. Ne tu ji ji lolo re kar bikî, îşte wiha Kurdo ji van lolo re, ji van kerro re û ji van kora re kar kirin û ca tim digotin piştî her tiştî ku piştî her tiştî Kurd im, piştî her tiştî Kurd im. Lê xweşbextane niha îro em nêzîkî serxwebûna Kurdistanê dibin, nêzîkî azadiya Kurdan dibin. Îca gencên me, keçên me, xortên me êdî diyar dikin hêde ev bîr û baweriye li ba milet bi gelemperî ciyê xwe girtiye berî her tiştî Kurd im. Îca em keçika delal ya Zerdeştî hêlan spas dikin ku wiha ew heste pêr derketiye ew helbesta wê jî bêguman em dibînin. Me dest tê nedaye tiştê wekî ku wê xwestî me me jê re daniye. Îca wiha Kurd di navbera va de awadar bûn. Yani di di dîrok bi di rengî bûn, di perçe bûn me nas kirine. Piştî her tiştî Kurd bûn, reşiye, bedbextiye, talan bû, dagirkerî bû. Yani em çi qasa kuştanên ku bi serî me hatînî, şînên ku bi serî me hatînî ji wa mejiyê ku digot piştî her tiştî Kurd im. Lê niha ji vir hate em hêvîdar in Kurd azad bin li ser rê ye û Kurdistan jî azad bibe ji ber ku Kurd hêdî bawer dikin ku berî her tiştî Kurd im. Belê. Gernas.